Mehevati bıkın Emçunere yadu Ez iştere dili xwedekim Dewere dili min Ji erxenî tê û diçe Rêya ma genêl ber min e Ji wê û pêve êş û keser e Li nav xarpêtê winda dibe Ez ê bibim mêvanê hevalan Ji wê û pêve kêf û şahî ye Ji perdegê heta Dêrsimê Gelek zehmet û asteng hene Di Dêrsim neqede çi qas diçim